Vê dawiya heftê ez careke din li Amedê bûm. Ez bêjim careke din ji ber ku gelek caran ez diçim her ku ez diçim gelek kêfa min tê. Vê carê min gazî hevalên xwe nekir werin pêşiya min. Ez swarê taxiyê bûm ez çûm ciyekî. Dema swar bûm ajûkar texmîn dor 25-26 salî bû emrê wî. Bi Tirkî bi min re xeber da, min bi Kurdî bersiv da. Wî dîsa Tirkî got, min dîsa Kurdî got. Cara sisiyan avêt Kurdî. Lê got ez kêm dizanim. Min got ne problem e. Tu çi qas dizanî ew qas ez jî normal Kurdiya xwe û heta em çûn bi vî awê dewam kir. Roja din em çûn marketê, marketek mezin ez navê wê nabêjim ji bo reklam çê nebe, me yê hin tişt bigirta em ê biçîne gund. Li pêşiya me du ciwan hebûn. Teqrîben dor 25-27 salî bû emrê wan. Bi Tirkî xeber dan li gel kasiyer. Lê sedî sed diyar bûn ew Kurdên Amedê ne. Lê bi Tirkî xeber dan. Helbet kasiyer jî bi Tirkî bersiva wan da. Dema dora me hat, min bi Kurdî xeber da, kasiyer jî rast bi Kurdî bersiva min da. Bawekî xwezayî, ne ku ez zorê bikim yan jî ew bi zor bi Kurdî xeber bide. Diyar bû ku ew keçik kî çawa pê re xeber bide, bi wê pê re xeber dide. Balkêş bû. Roja din em ê li Aktarê hinek derman bistînin. Dermanê çoyrekan. Li Amedê her cejnan wan çoyrekan çê dikin, lê em dermanê ji Amedê tînin Stenbolê ji bilî cejnan jî em ji xwe re çê dikin, ji ber ku em jî hez dikin. Em ketin hundir, kuruk bi me re Kurdî xeber da. Ya balkêşî tiştekî din hebû, di vegerê da em ê qedayîf bistînin. Em dema qedayîf li gel xwe neynin Stenbolê, me nagirin nav Stenbolê. Ji sînorê derdikin. Ez ketim dikanekî, em dîsa nav nebêjim, bila reklam nebe yekî navdar. Keçikek texmînî dor 20 salî hebû li ber kaseyê. Bi Tirkî xêrhatî li me kir, min bi Kurdî bersiv da. Bi Kurdî sohbeta me dewam kir. Lê dema dor hat ser hesabê, got ez nizanim Kurdiya wan, min got problem tune tu Tirkiya wan bêje, ez ê Kurdiya wan bêjim. Ev kirina min belkî kêfa wê hat, xwest wê keliyê hinekî qedayîfî jî diyarî me bike ku ez wê çavê bixwim, helbet min nexwe. Ev tiştekî din e. Lê min ev dît, ev nimûne bû wekî van hinên din jî min ev dît li Amedê vê carê. Dema tu bi wan re Kurdî xeber didî, ew jî bersivê te didin, yan jî zorê didin xwe ku bi Kurdî bersiva te bidin. Nizanim ji min re wisa hat li gorî demên berê hinekî din di vî warî de hişyarî heye. Helbet hevalên ku li wir dijîn hê baştir dizanin, lê min wisa hîs kir. Belkî ji rewş ev e, tu çi qas hewl bidî, yê hemberê te jî wê ew qas hewl bide. Notê min ên du rojan ev bû, em vê jî lê zêde bikin. Anha şaredariya Qayapınara Amedê ji bo kesên temen navbera 10 bazdan û ji bo yên temen mezin kursên bi Kurdî hem bi Kurmancî hem bi Kirmanşkî yani Zazakî dane destpêkirin, yên ku bixwazin dikarin serî li wir binijîn, helbet sazê me din jî di vî warî de xebatê dikin. Bi hêviya ku ne tenê li Amedê, li Cûlemergê jî asta Tirkî kêm bibe. Bi taybetî ez dibêjim Cûlemergê.